Ev çû çaremîn servegera Partiya Kerkerê Kurdistanê ye. Em Serok Apo û heme şehîdê xwe yê azad pîroz dikin û li heme malbatê me yê welatparêz û û gerîla li çiyayê azad em pîroz dikin û wek hûn zanin ev ev demek ev nêzî heşt roj 10 roj çêbû dijminê me yê xwînxwar ê ê dagirker êrîşî ser bajarê me dike, bajarê Rojava û tevayê cîhanê dike û dixwaze dijmin Kurda û çi civatka azad û û jineke azad dagirker bike. Gerek em ji wek ciwanê Rojava û ciwanê çi û çi miletê çi miletê dinyayê hemberî vî tiştî qebûl neke û em wek hûn zanin ev dijminê me ev bû heşt roj êrîşî ji ser bajarê me dike bi teyara û bi û bi silahê giran û bi silahê herî giran êrîş ser bajarê me dike û wek hûn zanin YPK û YPJ bersiva vî tiştî gelekî dane wanekê û gelek ji wanekê dane kuştin û wek wek em wek ciwanê Qamişlo em em dibêjin em tev li YPK'ê dibin û em û em bangawaziyê ji hemû ciwanê tevayê cîhanê re dikin û tev li YPK û YPJ'ê bibê û em hemberî dijmin bisekinin û em dijmin dijmin tune bikin û bijî Serok Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo. YPG! YPG! YPG!